Sevet. Rûspiyê zomê birê xatê wekî zû da çûye remetê. Ber tendûra gel çok dida erdê û me re gilî dikir qisa sevetê. Rê spî dirêj vê desta şe dikir, dikir nalîn aha dest pê dikir. Gele sal pêş de xût evî werî tev emrê namdar me dikir cînarî. Jê re digotin bextewar emir, navekî baş xwe re qazinc kir. Cînar hez bû û gelekî namdar, ney babax bû ne jî kubar. Xirawî ti car kesî nedikir, qencî û şîret timê me dikir. Kesî, kûsî tim qebûl dikir û bê guman kes verê nedikir. Dewletî û emir dûrî şer a. Naxira dêwêr kerê kavir a diha derbas dibû ber çavê me re. Kerê miya koza berxa radibû rûndinişt tevî axa çiyayê bilind berê belekiya emir derbas dikir tevî geleka. Lê were binê vê dinya ronik û ser vê berê Axirî aqûbet hetanî berdevê gorê. Sal hatin derbas bûn mezin bû emir. Çelxa wî çep bû jina wî jî lê mir. Berê xwe lê guhart feleka xweyîn û kir pê kenî emrê wî mayîn. Lê bû dijmin kurê servala, bûkê jî ew kir qefek çêsara. Ew mêrê namdar û gelekî çêr Bê xay bê qedir ketibû binya rê. Em rê bê derd, derd lê bûne cot. Dikir axîn û aha digot. Xazila dinê de mirin heviya, kalbûn pîrbûn bira tineviya. Bûka bê esil gelekî dirû, cem mêrê kotî porê xwe vedirû, hêsira dibarîne hêsirê rûvîtiyê, Min xilas ke boy navê Xwedê. Kurê ser vala nezanê dinê, bav dida berdara ser xatirê jinê, kurê helal Xwedê lê kor kir, dev lêvê bavê xûnê da sor dikir. Eva yeka jinê qebûl kir. Bona emrê kal sevet hazir kir. Lê nizanbû çawa ew fikra xwe ya geş Here bêje mêrê felek reş. Rokê jî rabû aha gote mêr. Çî merane ew kalê bêkêr. Ez lê êciz im serê min didêşe têke sevetê bibe nav mêşe. Xortê ser xalî nezanê dinê bav kire sevetê pê gotina jinê da pişta xwe ew seveta kûr. Û vir bavêje nav mêşekî dûr. Danî bin darê seveta bavê, sevet cem hîşt û kir karê malê. Bavê bêguman dengekî nerazî pey kurê servala lê kire gazî. Sevetê bibe tu miriyê jinê û bîr neke û qirara dinê kengê mezin bî tu bê yaşê min bê wê sevetê te bînin cem min. Giliyê bavê wexta wî sekir. Ji xew hişyar bû çavê xwe vekir. Dilê qerimî berfa serê çiyan nişkê ve germ bû û jor da heliya. Çok da ber bavê û aha neliya. Çok da ber bavê, îtmaz lê dikir. Bi hêsirê çavê xwe dest pê wî şil kir. Bibexşîne kalê min, bavê min î kal. Pêşkêşî te dikim emrê xwe yî cehal. Rabe bavo, rabe em herin. Roja îroyîn min re bû mirin. Xalî hildida ji bin darê serê xwe dikir pê destê bavê. Gelekî çetin bav razî kir, seve danî bav tê de cit kir, da pişta xwe seveta bavê. û dilekî kul çû ber wan malê. Bûka bê esil dûr va dibîne, wekî kur bavê wî paş da tîne. Mehdê xwe kir gelekî hêrs ket, gef û gur ji mal derket. Min te re gotiye û tim dibêjim, çavê te lê ye ez xwe bikujim. Heger naxwazî serê te bêşe, paş da bibe bavê namêşe. Emrê kal gelekî tirsiya, çawa çira ew cida vêsiya. Bibe kurê min, min paş da bibe, jina vê esil çare lê nabe. Sevetê derxist bavê xwe yê kal, kete bin mila hêdî bire mal, doşekek raxist bona wî kalî û çend wergî jî kire ber falî. Jina vê esil derî wan vekir, ew Xwedê zane çi serê wan kir ku lav û doşek bin kalê derxist û merekê da palasek raxist. Ez zehf qaylim tu paş dianî, ciyê te vir tune çira nizanî, gazin dikir ewê ji felekê, kalê dikişanda ber va merekê. Mêr kire borîn û tilanî dêwa, kef dêv ketibû xûn tiji çava, ji wira hilda qeyntera avê, jin kire cinyaz ber çavê bavê. Porê kurkirî destê xwe aland, meytê jinê erdê re dikişand, milişkênan serî lê vekir, heyfa kevn û teze hêja lê derkir. Rave ser xwe, gora ling bêxe, lingê wî bişo, ava wê bixwe. Kulav û doşek tu binî raxe û xwe qurba ke hetanî saxe. Dîsa şer neke jina fars û xwar. Ji ciyê xwe rabû çawa dêleke har, kêranên hilda çû ber va kalê, wekî têke qurban bûy qeda salê. Me lê da girt mêrê çavsor, dev lêvê jinê kire pamî dor. Gelekî dixwast xûtbê wê kêrê, wekî jêke poz guhê jinê. Jinê dît biriya mir tal e, ji vê yekê nayê ti kar e. Kaş dike dive mereka kayê, hêja destmir da ew hate rayê. We baş sekir xortê ser vala. Wekî nayê bîrkirinê emekê dê û bava. Ji xew hişevin çavê xwe vekin, xwaliya gunda serê xwe nekin. Darbir û dara bibir, gumana xwe Xwedê nebir.